Piştî projeya underpassên Cada Barzan bajêrê Duhokê keftiye barê cêbecêkirinê, rêkên serekî hatine qutkirin û hatûçûya trombêlan bo ser cadên xizmetguzarî hate veguhastin. Ev bi vê çendê jî qerebalixiyeke zor keftiye ser van cadeyan û kêşe bo hevwelatiyan dirust bûyne. Fermanber jî gazindeya wê çendê dikin ku li spêdehiya ew gîro dibin û direng gihine fermangehên xwe. Lê piştî ew lehiyên baranê vê dawiyê hindek kendikûl hatibûne dirustkirinê. Lê ez barim ev rûke careka dî dê karbedestên seqbîriya cada careka dî ku serokatiya şarewaniya parêzgeha Duhokê û rêveberiyên taybetmend dê careka dî wan cada çêkine ve. Em tenê li vêrê namekê deynê xelkê xwe. Hemî tişt bi zehmet ê te birêve birim, sanahî bi dest mirovî nakevitim. Demê du sê sala projeyekê çêkê cadeka serekî qutkê çi pê nevêt Dê gîr û girift durist bin, çunkî cadid me berteng in yê şûngir. Hewandina van cura trompêla nakim. Her çend metreka polîs me yê danayê, belam eger jimareka zor a otombêla demê qesta fermangehê xwe yê mîlî dikin û demê vegeriyanê dikin û taybet destpêka dama fermî ev e çi bin di ajawa û dîsan em şêlek qerşîneka otombêla durist bin. Ji bilî wê qerebalixîya zor ya keftiye ser cadên xizmetguzarî, Heman dem jî de li gelek cihan û cadde têk çûyne û bûyne kêşe li hember hatûça trombêlan. Fermande teqrîben em ê digeştine merahilê dîmakê. Xilas bûna proje înşellah nêzîk dê bîtin şolê dahîva dahîva ku tişteka. Endazyarê serperiştyarê projeyê jî dibêjit, Li werzê zivistanê bi egerê baranbarînê asteng li hember karê sexberîkirin û qêrkirina cadeyan dirust bûyne. Îhtîmal e pîçek me şofêrê xwe aciz kir bîtin berê siyara me yê dayne cadê dixedemî û berî noke jî me cadê dixedemî yê xedemî me çêkiribû yê kamil kirî we cada em bêjinê nizarkê ya kemerî. Gelek bêjin pa dibêjin zexmê keftiye ser cada û hindekê xirabîn çi cada zexm kefte ser dê her pîçekê Aloz bîtin, îhtîmala hende teserra çê bibin ewê de. Bes em jî kê mutabaa vê şûlî dikeyn. Yanî şûlê ti cade me got gelek ser zexm hebîtin dê hindek tesa her dî çê bin. Ewê fetra tesa çê dibîtin em neşîn îlla wextekê munasib bîtin çimku hemî zanin qîr rojê dibaran xwe nagirîtin. Ve em cada jî em ê vê raçîn, ewan cada jî careka dîtir em ê dirust keyne ve. Di demekî de ku projeyê enderpasan ta radeyekî dîkêşeya hatûçûyê li cada serekî ya Duhokê çareser ket, lê wekû gelek ji projeyên din yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê serêşî bo hevwelatiyan û bi taybet jî şofêran dirust kiriye û layenên peywendîdar jî daxwaz ji hevwelatiyan dikin Bên fireh û aram bin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.